لوی بەشا دوێندا ئەمە دیسا ژمار و ژمارتن بکن لێ بچاکتن ئەم دیسا ئەکساخوا ڕسم بکن شنۆڵی دەست پێ بکەی و هەند ستار سەر هەنا و چی دەرستاری 1 2 3 4 5 6 7 چی دەرستاری باڵا خۆبنی لەبەردا هەفت ژمار هەنا لێ ژبەر ku diçe heta derstarî em zanin ku gelek zmar servîna hene servî aksî heye gelekin lê me tenê hinka wan binav kiriye ji ber ku me binav kiriye bo van jmaran em dibêjin jmarên namî namy İngilizî tecer yani jî natural number jmarên fezayî ev jmarên namî ne lê em karin bêjin ji berî van jmarên namî jmarên din jî hene belê em karin tam mezê ez karin bêjim navbera 3 û 4 de 3.5 heye navbera 3 û 3.5 de 3.25 devam bikin 3.125 3.0625 yek lêzî de û bes 3.0325 ev jimar wisa diçin heta em nizanin kîjan jimarê lê ez karim bêjim çendiniyên van jmaran ku navbera 3 û 4 de ne çendiniyên wan çendîn hebiyên wan çê derstarî navbera 3 û 4 de ew jmar hene ku em nikarin pişbîrin gelek gelo cudahiya van jmarên namî û van jmaran çi ne ez karim bêjim van jmaran ez karim bi rêkî şanî bikim biriya du jmarên namî ji bo vê ne heft û du ji bo vê ne jmarê 325 û 100 her car ez karim van jmaran biriya du jmaran şanî bikim wisa ku ev du jmar jmarên namî ne binavkirî ne em gihan vê encamê ku servî aksî de hin jmar hene ne binavkirîne lê tên şanî kirin biriya jmarên namî van jmarên ku tên şanî kirin em ji wan re dibêjin jmarên şanî ev jmarên şanî ne gelo xelas bû ne jmarên şanî îngilîzî floating point yani jî fractions rastî fractions ne rast e floating points baştir e ev jmarên şanî ne niha em têgihiştin ku servî aksî de jmarên namî û şanî hene û şanî biriya namiyan tê naskirin gelo ji birî van jmarên din hene belê heye em bêjin li vir de jmarkî heye ku ev jmar biriya namî û şanî bi rastî bi tenê namî nayê şanî kirin lê li vir de nişte cihe cihê wî heye wekî pay wekî wêne ji ber ku ev nişte cihe lê biriya jmarên namî nayê şanî kirin em jê re dibêjin jmarên niştî ya jî niştecihî em nikarin vêna bihêsanî heya bikin lê em karin namî û şanî bihêsanî heya bikin ji bo vê yekî em ji bo namî û şanî dibêjin jmarên asayî
ئاسایی ئێگۆ نیشتەجیە لێ ئەم نکارن بە ئاسایی فێم بکەن ژمارەی نەئاسایی regular numbers irregular numbers هەزی تەنێ یەک ژوان بنووسین irregular هەبژی regular ئاسایی نەها ئەم گەهشتن وی ئەنجامی کو سەروی عەکسیە گەلێک ژمار هەنا لێمە هەری خۆزایی بەدەست پێ کرد ئەوژی ژمارەی نامیە natural number ژمارەی خۆزایی بڕیا ژمارەی خۆزایی بە ژمارەی شانی نیشان کرد ئەم پێزانی کە وان ژمارەی دیژیانە وەکی پای وساکو ئەم نکارن پایە بریا ژمارە شانی بکەن نابێت لێ هین بیرکاریوان ئیسپاتکردنە کو ئەو پای هەیە لەبرا نیشتەجیە لێ نکارن شانی بکەن گەمە ji bilî van namy shany nishty jmarên dîn hene sirvî eksî de nîne lê ser eksîn dîn ku ew ji tên jmartin de hene ew nimijara me em behsa wî nakin lê bizanibin ku jmarên din jî hene belê em gihan dawiya dersê xwe me jmar û jmartin bi çavekî dîn mêze kir û em hin peyvên nû fêr bûn û dersê me xelas heta dersekî din xwe baş bine gelek spas